Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Haystan Mistefa Boreme di koşeya aşê zana û nezana de. Li ber gera aşê zana û nezana û çerxa demê gelek bûyer dibin û teşiya demê tevna xwe li dar dixe û hêdî hêdî wan bûyera dike çîrok ji bo tevaya nifşên nih sûdê jê wergirin. Ku rojek ji rojên biharê keçikek xweşik ji dê û bavekî re çêbû navê kirin Norma. Hemû hêviyê xwe li ser vê keçika xwe yê biçûk ava kirin lê mixabin çûçkayî ket tayê û ev taya lê bû şelel nisfî û ma li erdê. Lê bi saya Xwedê û doktora û alîkariya dê û bavê hêdî hêdî Jêr deamatin ji hesin ji lingê Yerdanî ki karîbû xwe bide ser lingê xwe. Ca wê insanek ji dinyayê fêm kiribû, afaqê firebûn, xwedî bîr û bawerî bû nedihişt gi ev keçika wê bi nexweşiya xwe bihise û nedihişt gi nexweşî jêr bibe bar û êş. Rabû rojkê wilo pêr diştexilî û jêr çîrok digotin, daw distend, jê pirsî tu mezin bibe tê bibe çi? Tu dixwaz tu çi bike? Rabû nigê xwe nerî û got, Yadê ez dixwazim girokê ji roja ti kes nikaribe li pêşiya min bi bixîne û ez ji her kesî bezatir bim. Rabû cayê jêr got, Keçika min, ku tu xwedî bawerî bi, tê bigihê tiştê ku tu dixwazi û tu ji nefsa xwe bawer bi, tê bigihê tiştê ku tu dixwazi înşallah. Rabû roj û meh derbas bûn, Emrê Norma bû 11 sal. Hêdî hêdî hingî xwe deriband û li ser xwe disekinî. Xwe deriband ser meşê, rokê ji roja ji dektora re hat xuyanêkirin û jêr jî hat xuyanêkirin ki karîbû bê van deamatê hesin bimeşe. Tevlîk doktor man ecêb mayî lê însanê nexweş gi nefsîyen alî xwe bike felen kare tiştên neçare bixuliqîne. Piştî 13 sala tevlî mala xwe dê û bavê xwe bar kirin bajarê Tînasî li welatê Emêrîka. Tevlî dibistanekî bû ya çalakên pisporê ê taybetî bi bezê. Rabû ca Norma ê muderib dî û jê xwest gi Norma jî qebûl bike di vê medresê de. Rabû ê muderib ji Norma pirsî, Çima te ev sîbaqa bezê bi taybetî te hilbijart? Rabû Norma jê re got, Ji ber ez dixwazim ku ti kes nikaribe li pêşiya min xîne li dinyayê. Wilo ê muderib çavê wê di ew hêz dî û Baweriya wê û vîna wê dî hisiya ku ev keçik karibe tiştekî bike xeynî wê nikaribin bikin. Lê jêr got Norma ev xewna te divê tehbik mezin jêr hebe û xwestekek tim di hundirê te de wek agir vê ketî bi. Rabû Norma jêr got û ev tiştaya heye û min biryara xwe ji çûçkayî dayê ez bigihêm tiştêk ez dixwazim. Rabû jêr got bes divê tu karibi rah ji barê xwe û tu her û her amade bi Ji vî tiştê ku tu dixwazî tu bigihê. Rabû jêr got, Got ez dixwazim hûn çi ji min bê xwestin ez amade me ez bikim. Jêr got ê muderib jêr got, got ew divê saetin dirêj î dirêj di rojê de tu tedrîbatê xwe û çalakiyê xwe bike. Norma got tu bixwaze em ê ji niha dest pê bikin. Ê muderib keniya û got wek tu dixwazî. Rabû ji adî rojê de dest tedrîbatê xwe yê zihnî û cismî kirin û sibehê heta êvarî her û her ew karê xwe dikir û tedrîbatê xwe dikir û çalakiyê xwe dikir. Piştî şeş meha ê muderib jêr xwest dirokê got norma wê goyê butulak çê bibe çiraya te tevlî bibe. Rabû nego ma ez û ew kêfayê gelekî hat tevlî vê butulê bû û ne bes bi ser neket lê a dawî derket lê Nebû cê êşê jê re û nebû cê bêhêviyê lê bêtir kêf kir ji ber wê hisiya di vê piştdariya xwe de xibratin baş mezin ji xwe re anîn û bêtir çavê vebû bêtir afaqê vebû lê di sala 1960 de Norma Serket di sîbaqa sed mitir û ya 200 mitir û ya 300 mitir û erqamê qiyasî şkenand û ket mewsûa Guinness bû esra imraa fil alem, pîreka herî beza di. Di dinyayê de. Rabû hin di danûstendinekê de bi alavên ragihandinê re jê pirsîn çi sedemê bingehî ji vê serketina te re yê li wan vegeran ku şeş sedem hene gihiştin ez bi ser kevim wilo yek jê berî her tiştî min xwe dispart Xwedê Teala a di dua hezkirina mî mezin ji ca min re û min dixwest tim û tim ca min serê wê ji ber min bilind bi. Ya siya xewnik min hebû û tim ew xewna min li ber çavê min bû û tim armancek mî muhedded li ber çavê min hebû. A çara xwestekik gi di hundirê min divê ketî bû tim gi ez bixwazim bi ser kevim. A pênca biryarek min î bihêz got tim ew jî bi çûçkaya xwe de gi min stendibû gi ez bigihêm. A şeşa gi ez Tim û tim li ber barê xwe dirabûm û ez dihisiyam tim ez xwedî mesûlî me. Û wilo bû ustûre di bi şev biro alemê behs dikirin ji însanek meşlûl, pûç, bû pîreka herî beza di dinyayê de. Guhdarên hêja ez jî dibêjim ku însan xwedî bîr û bawerî be û xwedî biryarek xuyanê û hedefek muhedded be û bi sebrê û bi hêviyê ez bawer im bixwaz bigihê çi Wê bikê hûn bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.